Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan bo beşdariya rêrîsma vekirina çend projeyan serdana Diyarbekirê dike û dê li ber parêzgehiya Diyarbekirê mîtîngekê jî li der bixe ku dê peyamên xwe yên siyasî jî di mîtîngê de ji raya giştî re parve bike. Tê pêşbînîkirin ku Serokkomarê Tirkiyeyê behsa mijara çareseriya pirsa Kurd jî bike ku herî zêde jî ev mijar ji aliyê raya giştî ve tê mereqkirin. Şîrovekara me jê dikin ku helwesta desthilatê ya hember Kurdan dê bo çarenivîsa desthilatê diyarker be. Serokê navenda lêkolînên civakiya Dicleyê Mehmet Vural dibêje zilm û guvaşa hember Kurdan zirarê dide Kurdan. Lê bo Tirkiyeyê jî encamên erênî bi xwe re nayîne ku civak benda peyamên erênî ye. Tiştê guhê me re dibe mizgîniyekê bidin ama mizgîniya çi em nizanin. Mizgîniya çiyê a xirabî em nizanin. Ve 4 salî xirabî ye. Wek xirabî bûyî, bi Kurdan re xirabî bûyî, bi me re xirabî bûyî. Dibêjin niha şunda çiyekê bibe nebe em nizanin. Yani gotina me ev e. Bi Kurdan re hêdî mizgîniyake Kurdîtî qebûl bibe, bi zimanê wan qebûl bibe, bi hêviyê wan qebûl bibe. Mizgîniyek wa eger çê be, baş e. Lêberê anha tifaka wî û hikûmetê û rewşa wî ne tiştekî merî hêvî jê bike. Tê pêşbînîkirin ku di serdana xwe ya Diyarbekir de Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan serdana malbatên ber deriyê HDP di çalakiyê de nebike ku berdevkê AK Partî Ömer Çelik gotibû dê Serokkomar mizgîniyan jî bide ku siyasetmedar jî derbarê çareseriya pirsa Kurd de li benda gavê nû ne. Serokê Partiya Saadetê yê Şexa Diyarbekir Abdurrahman Ergîn dibêje Kurd çavarêne ku di warê ziman de gav werin avêtin û her wiha balê dikeşe ser pêvajoya çareseriyê jî. Yani em dixwazin ewlî pirsa Kurd ziman sorniyê me heye. Ev ziman sornî pirê gelê me zimanê xwe nizanin. Yani dixwazin ku birahîn bibin. Ev hînebûn bi çi awayê ev ê çê bibese gere wiya were gundemî. Dibe yani berdewama wî ji xwe berê jî gotibû me aniye me ra nekiriye, me kiriye buzdilabî. Yani mana wî çi ye? Yani rokî em dikarin dîsa derxin bînin gundemê. Yani feyda wî evê ji memleketê me hebe. Hem ji alî doğiyê evê hebe hem ji alî batiyê hebe. Feyda wî evê çê bibe. Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan herî dawî di nehê adara sala 2019 de 2 sal û nîv berê bo bangêşiya hilbijartinên şaredariyan serdana Diyarbekirê kiribû ku şîrovekar dibêjin Serokkomar piştî îtifaka li gel MHP li gorî salên borî kêmtir serdana Diyarbekirê kiriye û dibe ku serdana dawî bibe destpêka guherîna polîtîkayên desthilatê jî. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.